Human Rights Watch di raporta xwe de dibêje, divê PYD rêzê li yasayên navdewletî yên mafê mirovan bigire û eşkencekirin û girtin û çekdarkirina zarokan rawestîne. Belê temşevanên hêja li ser vê raportê ku niha me pevdû re temaşe kirî, Cihan Bedirxan pispor di mafê mirovan de û endamê Navenda Yasa ji Elmanya me rê. Dem baş kak Jiyan. Kak Jiyan, yanî bihtirî tûmetên ku ji aliyê rêxistinê ve li ser PYD hatina danîn, yanî ew jî vedigerê li ser danûstandina PYD bi kesê girtî. Kurdên hatî girtî û di zindanê wa de mane. Baş yanî ev tişt gotinek ereba tênê bîra me, me eşbehe l-yewm bil-barîha. Yanî birayeta em karin bêjin va em di qirnê 21ê de ne. Ku car dî ew sedemên di navbera tevgera kurdî de çê dibin eynî ew sedem bin, em karin vê yekê car dî tesewir bikin. Yê mixabin yanî PYD û herêma kurdî yanî giştî giranbûnek baş nedan ser pirsên mafê mirovan. Rast e herêm hat parastin, rast e di hundir herêmê de ramaniyek heye lê pirsên mafê mirovan, pirsên demokrasî, pirsên good governance yanî hikûmeta baş ev pirsên bi rastî gelek bingehî ne ku hikûmeta herêmî aniha di Kurdistana Rojava de an em bêjin PYD baş li ser vana kar nekirî tevî ku mîna komela me yanî Navenda Yasa gelek car me ji wan re gotiye nivîskî û devkî ku ev pirsên hane divê mirov baş li ser wan rawestê divê mafê mirovan bên cî anîn divê eger tiştek bû divê lêkolîn ser kirin divê rewşa esayîş bê guhertin. Lê li gorî em dibînin di rapora Human Rights Watch yanî raporeke teqrîben 70 rûpel hatine nivîsandin. Yani lêkolînek dûr û dirêj li ser rewşa herêmê nivîsandine. Kesên xwe şandine hundir herêmê. Vê ne wilo ba yanî bo salek bi nivîskî gelek rêxistinên din jî ji herêmê re dibêjin vê ev rewşê anha girtiyên siyasî vê çekdarkirina zarokan windakirina xelkê çalakvanan ev tişt dê bên guhertin bi rewşekî zû zû bên guhertin dê xuyayê heya anha tenê bi ser rewşa parastinê girtine ew jî tiştekî baş e ku herêm biparêzin lê eger mafê mirovan nebin ma herêm tişkê re biparêzê ew kesên ku tê de dijîn. Belê. Yanî birayeta wê PYD wek niha raporta ku ji aliyê Human Rights Watch ve hatî derxistin. Yanî wê vê yekê ji xwe re bike wek ebretekê wê êdî karê xwe li Rojavayê Kurdistanê hekim bêjin cihê Kurda bi tevahî wê pêş bixê dûrî girtin, dûrî revandin, dûrî kuştin wek niha di raportê de hatibû xuyakirin. Kak Jiyan. Demokrasî kar bike, li dijî prensîpên good governance kar bike, xwe awtomatîk dike partiyeke zordar, partiyeke dîktator, totalîter. Ew jî divê yanî ew bersivê vê yekê bidin ka em em dîktatoriyetekê li Rojavayê Kurdistanê ava dikin lê em herêmeke demokrat, herêma mafê mirovan em ava dikin. Ew jî divê karin zû zû rabin. Yani em dane ev girtiyên Efrînê em hemû zanin çi zemîn nîne ku ewan tewam tiştek hema di bin êşkenceyê de di lêxistinê de wan tewamban kirin û 10 û 20 sal zîndanê wan xistine. Yani vê PYD û hikûmeta herêmê îro berî sibe em vê ser vê meselê ranewestin, vê ranezên îro ranezên yani îro berî sibe ev kesê Efrîn hatine girtin hemû bên berdan. Ev rojnamevanê ku wan derxistine ji herêmê divê ji nû ve rê ji wan re vekin û ji hemû rojnamevan re divê yanî rewşeke rewşa mafê mirovan rojnamevan bi rewşekî azad karibin kar bikin ji ber ku eger çi hikûmet bê çi desthilateke de facto bê çi an desthilateke legal bê divê rê ji rojnamevanan re vekin eger rê ser ber wan girtin tu bi xwe dike xuyakirin ku tiştên min veşartî hene ez naxwazim kes zanibê ew jî bi taybet wê çepisandinên mafê mirovan bin tiştên li dijî demokrasiyê û kuştin û revandin e. Belê. Yanî dikare hinkî zelaltir bike wê çawa PYD sûretê xwe wêneya xwe wê li ber vê rêxistinê wê car dî vegerênê wek wêneya ku ew deverê Kurdî diparêzê ji DAIŞ û ji rejîma Sûrî. Yani herêm tê parastin ew jî xortê me ne, keçê me ne diçin herêmê diparêzin. Yani xort û keçê me xûna xwe dirjînin ji bo em herêmê biparêzin. Ev xûn eger hat rijandin dê hundir herêmê de tişteke baş bê sazkirin. Yanî em nikarin xûn xûna keç û xortê me bû bin erdê bihêlin û di hundir herêmê de hemû tiştên xwe li dijî mafê mirovan, dijî demokrasiyê ji ber ku şehîdên me hemû bo mafê mirovan, bo rûmetê, bo demokrasiyê ketine. Yanî vê PYD li ser vê baş bisekine, vê tiştên zû zû pê rabe. Yanî ev rapora Human Rights Watch derketiye, rojek du roj nikarin bên guhertin. Lêkolîna salekê ye, wê demek jê re bixwaze lê divê îro gazna bike Ku pêş xelkê bike ku wa rapor hat, me xwend, lê em li ser kar dikin, yanî girtiyên siyasî dê îro bên berdan. Hewce nîne girtiyên siyasî di zîndana herêmê de hebin. Em ji bo çi wê girtiyên siyasî hebin? Rojnamevan dê siba vegerin. Çê nabê rojnamevan rê li pêşiya wan bê girtin, ew radyoya Arta li Kobanê çima wê bê girtin? Radyoye bira bira dîtinê xwe bêjin. Ev in prensîpên demokrasî, prensîpên azadî û serbestiya mafê mirovan. Divê îro berê siba karin zû zû bikin lê divê planeke, stratejiyeke bînin bo bicîanîna mafê mirovan, bicîanîna prensîpên demokrasî. Eger vê nekin ew xwînê şehîdên me, xwîna keç û xortên me yê ku her roj tê rijandin ew li erdê dêrin û sewitêne. Belê. Kak Jiyan, îro daiş gefa li deverê kurdî dixwe, hemû deverê kurdî. Yani em dibînin ku niha li Iraqê jî ev tişt çêbûye. Û li ser hidûdê Herêma Kurdistanê ne. Yanî başa birayeta ev tiştê ku niha çê dibe îro di navbera daiş, di navbera çekdarên Kurd, yanî wê hişyarîkê li cem tevahiya Kurda çê bike? Rêxistinên mîna daiş, mîna Cebhet el-Nusra û gelek rêxistinên din ê golo ev ne tenê li dijî Kurdan e, ev li dijî mirovantiyê ne. Yanî ev li dijî her kesî ne. Kurd gava ku mîna xetera ku li ser me de hatiye, yanî ev dijminê me û yekser in. Divê yekîtiyek nav me de çêbe, divê em li hev bên, divê stratejiyek em ji hev dû re bênin, divê em hev dû qebûl bikin, divê em ji hev re hinekî deynin da ku em karibin li hember wan bisekinin. Eger Kurd cuda bin, em me dît Kurdê roj, Kurdê Başûr hema cî de çawa hikûmetek xwe yekîne çêkirin û dest pê kirin ku herêma xwe biparêzin, axa Kurdistanê ji nû ve xistin bin destê xwe. Divê Rojavayê Kurdistanê jî em gavin wilo bikin. Rê ji hemû partiya re veke. Çima partiyên me Kurdî wê Rojavayê Kurdistanê bên qedexekirin? Çima bîroyê partiya me bên girtin? Çima bên şewitandin? Yanî vê rê em ji hemû re vekin ku bên karê xwe siyasî bikin, piştgirtiya xortê me bikin, keçê me bikin ê ku li dijî ev çekdarên ji reşiyê hatine em hemû dijî wan kar bikin, xebat bikin ta ku em karibin Tiştê ku me bi dest xwe ve anîne em dest xwe ve jî bihêlin. Yanî ne tenê divê em tişta bi dest xwe ve bînin, divê em wan dest xwe ve jî bihêlin. Ew jî karek zêde jê re gerek e. Ew jî partiyek tenê nikarê. Yanî tu car partiyek nikarî. Divê partiyên din jî tevlî hikûmetê bin. Lê divê rê ji wan re bê vekirin. Bi rewşeke demokrasî, bi rewşeke wekhevî, ew ser prensîpên wekheviyê divê hemû partî karibin kêmanî. Dest bi karê xwe û siyasî li hundir herêmê bikin. Eger çi dîtinê wan mîna PYD'ê bin an li dijî wê bin. Dîtinê wan in ew jî hur in, azad in dîtina xwe. Belê. Yanî birayeta ji aliyê PYD'ê ve ti mueşîrat hene ku ew li karê xwe vegerê yanî çi li hundir dike çi li derve ku karibê bi rêbazeke rast ji nû re dest pê bike. Xwedî têkilî me tev wan baş hene yanî em wan re diaxivin caran dibêjin erê rewş zehmet e wilo daxwaz heye. Lê yanî kar nayê anîn. Em tevî yasa me me komîtak meşand bo perwerdekirina karê mafê mirovan, karê hikûmetê, karê îdarî, kargêrî baş alîkar bûn. Lê divê jê bêhtir kar bikin. Divê tiştên senterên kurdî, senterên navnetewî mîna Human Rights Watch raporeke yanî ev rapora Human Rights Watch xizmeteke bo me. Ew ji me re dibêjin kêmasî we ev yek, du, sê, çar, pênc ev in û rê jî didin me ka em ê çawa biguherin. Yanî divê em li vê raporê binerin mîna alîkariyeke bo me, bo kargêriya me, bo hikûmeta me, bo herêma me û em li ser wê kar bikin û civîna bi wan re çêkin, xortên xwe, keçên xwe perwerde bikin çawa em ê karibin herêma xwe Rewşeke demokrat birêve bibin. Belê, belê gelek spas Jiyan Bedirxan pispor di mafê mirovan de û endamê Navenda Yasa ji Elmanya tu me re bûyî gelek spas.